Wekî tê zanîn li Diyarbekirê bû, Amedê bû, me xwest em nûçeyên xwe bi we re parve bikin. Îro nûçeyên me, nûçeyên me yên taybet zêde ne lewra temaşevan nêşa Şirnexê ji Herêma Kurdistana Iraqê ji Mêrdînê xort û ciwan derketin ji bo jiyanê hêsan bikin proje hazir kirin û raxistin ber paytextiyan li Enqerê bûn do nûçegihanê me jî ji bo vê xebera taybet çû wê derê niha ew xebera taybet tê ser ekranê gelo ciwan û xort ji bo me çi hazir kirine jiyanê çawa hêsan dikin em jî bi we re temaşe dikin. Niha em li paytext Enqereyê li Ankamalê ne. Li vê Ankamalê niha pêşbaziyek hatiye raxistin. Di vê pêşbaziyê de yanî pêşengehê de gelek amûrên ji hev cuda û ji hev xweşiktir hatine raxistin. Lewra xwendekarên lîseya beşdarî vê pêşbaziyê bûne û projeyên ji hev xweşiktir amade kirine. Niha ji Duhoka Iraqê hin heyetek hatiye. Niha em mîkrofona xwe dirêjî wan her du xwendekarê xwe bikin ka wan kîjan proje amade kiriye û çi hazir kirine. Em bi hev re ji wan hîn bikin. Navê te bi xêr? Belê navê min Resen Faris e. Navê hevalê min jî Mîlad Xisir e. Em ji Dihokê hatine, Kolîja Dihok Işiq. Em xêrhatina we dikin destpêkê. Me projeyek hazir kiriye ji bo kêmkirina rîdanên heywanan di gel seyare. Wekî em dibînîn ev rîdane berev zêdebûnê ne. Me ji hêza xwe kir çêkirina cîhazekî de. Ev amêre jî dengê ultrasonîk şol diket. Ku ji bo kêmkirina van rîdana. Ev dengê ultrasonîk bi frekûensiyekî derdiketin. Em frekûensiyeyî li ser 20 kîlohertz de. Lewra mirov gul vî dengî nabîtin. Çunku astê gulebûna mirovî ji 20 kîlohertz e heta 20 kîlohertz e. Bes hindî ke ev amîre li ser 20 kîlohertz de kar diket heta ku 60 kîlohertz ji diçît û heta wêrê bi otomatîkî yan heta 5 saniye de tête guherîn û di bo her heywanekî dikare yanî kar biket û jê birevît kartêkirina heywanekî her biket. Em denge çi xirabî kartêkirina ku negetîf yan nerênî em bêjîn li ser mirovî nabîtin çunku mirov guh li va dengî nabît. Hindîke heywane katekî de hindîke gul li heye hez vî dengî de ket û ji seyarê direvît. Bes piştî ev denge xilas bît çi ast çi kartêkirin ji heywanî jî naketin. Me vî vî amîreyê di seyarê de bi kar bînin bo rûydanê eva evet heywana yanî rûydanê heywana di gel seyara. Çunku her wek em vara de jî dibînin va tesîra de gelek rûydan çêbûne û va rûydana de jî hem giyanê heywanî û hem yê mirovî jî tête yanî tête ber xeterê û gelek kartêkirinê xirab çêdibin li ber hindê. Em ji heyeta Duhokê re gelek spas dikin lê bi tenê ne bi projeyê bi amûrên çanda Kurda jî hatine vere wek ku hûn jî dibînin ev qelûn e qelûna ku pê çixarê dikişînin hûn jî zanin titûnê dikin vê qelûnê ji xeynî qelûnê Navê vî şeyê hanê jî heye, ev şe jî şeyê Kurda ye, ji texte tê çêkirin, li herêma me yanî li baş rojhilat jî ev ji hestî tê çêkirin, ev jî amûrek din e, vala nesekinene dîsa loqimê herêmê jî ji gelê ku tên pêşengehê re anîne wî jî bi wan re parve dikin û wek ku hûn dibînin ji bo kitana sîr jî tiştek dûn anîne, eva jî amûra muzîkê ya Kurda ye, lewra em nizanin lê bidin lê. Xort jî nizanin bê ji bo ku bê nîşandan ev jî heye. Tişta ku herî bala me dikişîne jî di ewka Duhokê de di heyeta Duhokê de ev sol e. Lewra ev sol çep û rastê wê tune ye. Dixwazin bikin kîjan piyê xwe dikarin bikin yekê. Lewra fer cudatî tune ye. Niha karê me li heyeta Duhokê qediya. Em ê berê xwe bidin ber Silêmaniye, Kerkük û Mardîn, Şirnexê. Hûn bi xêr hatin. Zor spas, xweş bê. Zor spas. Di proje we de we çi amade kiriye wî bi me re parve bikin. ئەم ئامێرە لە چەند دوگمەیەک پێکهاتووە، هەر دوگمەیەک ئاماژە بە توخمێک دەکات کە پەنجە بە دوگمەکەدا دەنێین زانیاری لەبارەی ئەو توخمانە دەدات. بۆ نمونە و پیتی نابیناکان جیاوازن لە پیتی ئێمە، ئەبێ ئەوان هەستی پێ بکەن و ئێمەش لەسەر ئامێرەکە بە شێوەیەک دروستمان کردووە کە بتوان هەستی پێ بکەن. هەر دوگمەی و چەند دوگەیەکمان کردووە، هەر دوگمەی و ئاماژە بە توخمێک ئەکات کە لێرە پەنجە بە هەست دوگمەیەکا بنێن لە دەربارەی ئەو توخمەوە زانیاریان پێ ئەیا، ناوەکەی و گروپ و زانیاری لەسەر ئەو شتەی پێ ئەیات و ئەمەش ئامانجی ئێمەش لە دروستکردنی ئەم پرۆژە لە کردنی ئەم پرۆژە تەنها بۆ ئەوەیە کە یارمەتی ئەوان بین بە شێوەیەکی ئاسانتر بتوانن فێری ئەمە ببن و زۆر ئازیەت نەکێشن. Niha Sara ji me re dibêje ev projeya ku me amade kiriye tiştek wiha ne, ev xortoma ku hûn dibînin di vê dere de avê distîne, dema ku avê stend piştî wî avê direşîne bi vî singê re wextê ku hûn ewha paqij dikin ewha av ber bi vir ve tê ava qirêjî hemû dike hundirê vê qulika di vê qulikê de bi wekî coyê di vir de av diçe û mutfaq ve. Kargeh be, ode be, çi be, paqij dibe. Lê divê dema ku hûn vê projeyê di mala xwe de bi kar bînin, gere amûrê we li xwe rê tune bin ji bo ku hûn paqijiyek baş bikin. Em niha jî li ber standa Qiziltepeya Mardînê ne. Xwendekar Umît Guzel û Îbrahîm Gunenç dest dane hev ji bo nexweşa projeyek amade kirine. Navê projeya wan Hevalê Nexweşa ye. Mamoste Mehmet Kaya jî piştgiriyê daye wan û vê projeyê amade kirine. Niha ka em binêrin wan kîjan proje amade kiriye, bi çi armancê amade kirine em ji wan hîn bikin. Ev projeya me ji bo nexweş e, ji bo seqet e, ji bo kal û pîra ye. Ev projeya me me çêkiriye, sibê zû çawa nexweşiyê me radibe, ji bo pişta wî neyêşê, dawiya wî ji xwe ber radibe, ji bo rehetiya xwe bîne. Talîkê ji bo kana xwarinê xwe, ez ji ber wê îlacê wî, kîtabê wan giş mexsî dolabî her tişt her tiştê wê li vir e. Çawa sibê zû radibe dolab ji xwe ber tê cem wî, ji bo kana ji dolabê nanê xwe derxîne di firnê germ bike ji bo bixwe. Talîkê pêl dukmê dike dîsa dolaba wî tê şûna xwe nî berê. Nexweşiyê me em pir îhtiyaca wan ji bo kana tuwaletê, ji bo herin tuwaletê tuwaleta xwe gîdermîş bikin. A wek me ji ber got ava vir jî tuwaleta wan e. Çawa tuwaleta xwe xelas kir û pêv dîs tê girtin. Tuwaleta wî dîs tê girtin. Tabî çengî çerga çû tuwaletê pêv dixwaze destê xwe bişo. Lawa bo ji xwe ber vedibe destê xwe ser çavê xwe dişo. Kengî şişt û pêv dixwazige ser çavê xwe paqij bike, zuha bike, ji çekmecê vedibe, ji çindirê çekmecê xewliya xwe derdixe, ser çavê xwe paqij dike. Kengî paqij kir û pêv tarîkê çekmeca me ji xwe ber tê girtin. Tarîkê nexweşiyê me dixwazige li hundirê xanî li derve ji xwe re biger her cem mêvanê xwe. Ji xwe ber qoltixa menî a engeliya a seqetayê ji xwe ber qoltix radibe. Hundirê malê di baxçeyê de bi rehetî ji bo kana bigere ji bo muhtacî keskî nebe, ne hewceyê kes li wî binere. Vêya giş nexweşiyê me giş ji xwe ber çêdike, muhtacî keskî namîne. Proja me ji bo anaoxula, ji bo xireşa me, ji bo ciyê teng me tasarlamiş kirî, ji bo fire bivicî. Ji bo mala ji me re kar xulamîş bike. Me qoltix û yatax û masa me kirî yek, him daha ekonomîk tê û him jî daha xulanişli û rehet e, cî jî teng nake. Niha ka em bi hev re binêrin bara tiştek wiha çawa amade kirine. Dema ku em vêjin malbat zarokê wan hatin malê ku ji bo dersê bixebitin, ders bişuxulin, ewilî em tên berê xwe didin masaya xwe, masaya xwe vedikin. Masa wek hûn jî dibînin bi vir ve girêdayî ye. Lewra Xwendekar wê çaxê tê ji vê çekmaca amûrên xwe derdixe, amûrê xwe derdixe û dike hundirê çekmecê. Wek ku hûn jî dibînin em vêjin karê xwe qedan, dersa xwe kir, piştî dersa xwe wê çi bike? Bi amûrê xwe digire, hemûyî datîne hundirê çekmecê, çekmeca xwe digire, piştî wî bi masa xwe digire û radike. Piştî ku mase rakir wext wexta razanê ye. Ji bo razanê çi lazim e? Cî û nivîn lazim in. Lê hevalê me vî ev jî fikirîne, destê xwe Vala nesekirandine û ev cî û nivîn çêkirine. Ew kesê ku mala wan teng e û cihê wan teng e hindik e, dikarin viya çêkin, him bikin nivîn, him bikin mase û him jî bikin qoltix. Navê proja me Qotilî Saçqirçes. Bo qotika me heye. Ji bo ji bayana jina me çêkiye. Jin gelek tiştê xwe winda dike toqe moqên xwe ve winda neke ber me proje tasarlamış kiye. Proje me özellikê wê jî ev pedê he radibe tê şîştin dîsa tê cihê xwe. Pişta wê jî eyne. Merheba hûn çi dikîn hûn baş î? Navê min Hisên e ji Şirnex hatî. Proja me miqes û band e. Tasarima me hem maqes hem miqes e hem band e. Gerek tînde tu dikayî qulanmîş bikî. Me ev proje hed çêke hevalê me yê li mektebê de ya de becerî dersîndekî arkadaşlarimiz için me ji ber wa çêke me gotiye di îşê wa qulay bibe. Mesela te divê tu bî miqesê resîmkê kesmîş bikî û te divê tu asmîş bikî. Lê te saetkê sox şûna te saetkê sox li bandê bigerî, tu miqes û bandê pêk dû ve bînî ji te re qololîtir û ji te re ew pratîktir e. Proja me navê wê Üzerime Açılan Harika. Proja me ji bûna însanê me û engellî ye. Însanê me û engellî havînê ji tavê rehsiz dibin. Zivistanê jî ji berf û baranê rehsiz dibin. Me ji bo van însanê xwe ji li Pişt tekeleklî sandalyê me sîstemekî çêkir. Li pişt tekeleklî sandalyê de sîstem pêl dugmê dikî, sîstem paş de vedive tê seriya meriva. Sîstema ku tê seriya meriva di wê sîstemê de serê guneş panelî heye. Guneş panelî eynî gavê de enerjî jî derdixe. Enerjiya ku derdixe depolamîşê akuyê dike. Ser sîstema me jî fosforlî ye. Fosfor ji bûna çi ye? Fosfor ji bûna bi şev ku tekereklî sandalye bi rêva diçin, ji bûna ku işiq li wan xe wan nîşan bide. Me vê projeyê çêkir. Ji bûna vê projeyê me însanê me û engelî me fikrê wan pirsî ji wan. Vatandaşê me û engelî tev li pişta proja me ne. Me ji bo proja xwe fîrma. Belê bi rastî jî xeberek pir xweş hat ser ekranê em pêşî hevalê xwe Abdullah spas dikin ji bo wî ciwanên Kurd me jêhatiyên wan dîtin bi rastî jî ev ciwan pêşeroja wan wê pir vekirî be çimkî bi rastî jî gelek tiştên xweş me dîtin ku îcad kirin. Çi tiştên ecêb çêkirin nayê bîra mero mesela ew çiyê ku ji bo nexweşan hatiye çêkirin ew doşek niha li cem me bi mero ji nav wê ji doşekê re nabe her tiştên te kar û barên rojane tev li wê derê yê tu kare ser çavê xwe bişo tu kare hemû pêdiviyên xwe ji wir peyda bike. Û xeynî wê yekê jî ew maseya şuxlê a ku hem dibû doşek hem dibû mase gelekî tiştekî ecêb e. Encama vê pêşbaziyê jî wê îro diyar bibe gelo kîjan ji Herêma Kurdistana Iraqê jî ji xwe ji Hewlêrê gelekî behs dikin ji ser Facebookê jî mesaja ji me re dişînin dibêjin hûn qala me nakin em nikarin berê xwe bidin Herêma Kurdistanê dema lê belê heyetek ji wir hat em hertim li vê derê ne em dirin û em destekê didin. Û tê dîtin ku dema piştevaniya xort û ciwanan hate kirin çi tiştên xweş tê derketin. Rastî jî pir tiştên xweş derdixin. Em van ciwanên xwe jî pîroz dikin.